Ji çarçovê yariyên heftiyaneyê de ya xula Playeka Iraqê de yana Duhok li yarîgeha xwe mêvandariya yana Miror kir û di encam de yana Duhok golekê bêyî bersiv serkeftin ser yana Miror tomar kir. Di nîva yekê de yarîkerên yana Duhok asekê mezin pêşkêş kir û li xuleka hejdê berevanê yana Duhok Seed Xanim mifa ji şaşiyeka berevanê yana Miror dît û gol bo Elhoyên Çiya tomar kir û yarîkerên yana Duhok piştî vê golê berdewam bûn ser êrişan. Belê neşiyan gola duwê tomar bikin û nîva yekê şiyariyê bi dûmayî hat bi golekê bo yana Duhok. Û di nîva duwê de astê yarîkerên yana Duhok hate xwarê û astê yarîkerên yana mêvan baştir lê hat û şiyan metirsiyê ser gola yana Duhok peyda bikin û çendîn delîvên golan ji dest dan. Bi taybetî di xuleka 75ê hêrişberê yana Miror mivaşê şaşiya berevanê yana Duhok Kamîran Xaldî nedît û neşiya gola wekeviyê bo yana xwe tomar biket û demê mayîş çi encamî nehate guherîn û yarî bi dûmaya serkeftina Elhoyên Çiya bi golekê bêyî beramber bo yana Miror. أكيد يعني yana Miror êgiş yani baş bû ku wekî me dîtî def min zehmettirîn yarî bû ku elhamdulillah me şiya sê xala dest xwe bînin ku em mana xwe sedarê parêzin û erkê yana Duhok dib zehmettir bit ku yarî dibêt dibêt zehmettirin ji derve yarîga xwe ne û ez dibînim yana Duhok dê berheviyên baş ket ku bo her du yariyê dibêt ji derve êgit gel mesafê cenûb ji derve û gel Romadê jî her yarîgeha Romayê de û em dê berheviyên baş kin ku سي خال ياري دست خو بينن. يعني اشكر لاعبين على الاداء، يعني المفروض احنا نفوز 2-0 اقل شيء، حتى الهدف كان من خطا يعني من خطا من الملازمه الفرديه، لكن يمكن الشوط الثاني احنا متسيدين على المباراه، يعني اضعنا فرص سهله بالرغم من 90 دقيقه يمكن دهوك ما جت فرصه حقيقيه على الهدف. انا اشكر لاعبين على الاداء واهني نادي دهوك على ثلاث نقاط. û pê serkeftinê yana Duhok cihê xwe di koma yekê ya xola Playeka Iraqê de parast û xalên xwe bilind kirin bo 20 xalan û yana Miror ji rêza heftê paş ve zivrî rêza nehê û xalên wê wekî xwe man 9 xal. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.